Уважаемые друзья, очень красиво встретить вас. لالiyekî muzakerên şer li aliyekî şerê di nava Ukrayna û Rusyayê de bi hemû gureyê xwe berdewam dike. Li bajarê Lvivê ku 40 kilometreyan nêzîkî sînorê Polandayê ye, di gel welatiyên Ukraynayê karsazên Kurd yên ku li bajarê Lvivê ne, ew jî di vê serdema dijwar a Ukraynayê de mil didine. Karsazê Kurd Umut Bayarê ku bi salan e li Ukraynayê dijî, ji bo leşkerên Ukraynayê yên li Eniyê û ji bo penaberên koçî Lvivê kirine dê kargeha xwe de alîkariya xwarinê dide. Xwarinên ku li kargeha wî tên amadekirin, hem ji bo Eniyê tê neşandin û hem jî ji bo wan penaberên neçar ku ji şer reviyane û li Lvivê bi cih bûne tê neşandin. Biz de öncelikle savaştan kaçmadık, kaçmayanlardınız. Beriya her tiştî em ji şer nereviyan. Wek karsazên Kurd û Tirk li vê derê kar dikin. Em li vê derê bo wan mirovên ku ji Kiev û deverên din hatine xwarinê amade dikin. Em ji bo wan sandwîçan amade dikin û ji aliyê maddî û manevî ve jî alîkariyê didin wan. Her wiha ji bilî vê çi ji destê me tê em dikin ji bo van kesan. Yapmaya çalışıyoruz onlar için. Keç û xortên Ukraynî yên li bajarê Lvivê dijîn jî ji bo amadekirin û her cûr alîkariyan xwe kirine xwebexş û ew jî li van kargehan di amadekirina xwarinan de alîkariyê din karsazan. Navê min Marta ye. Em li vê derê ji bo penaberan û leşkerên parastina welatê me xwarinê amade dikin. Pir xelk hatine ji ber dagirkerên Rûs. Em çi ji me tê dikin ji van mirovan re, ku jiyaneke baş ji van re dabîn bikin. Ew xwarin hemû bêpere ye, ji ber ku xwebexş jî alîkariya me dikin û radestî me dikin. Em hemû hem dibin yek û hem jî alîkariya hev dikin. ناوی من ئانیایە من خۆبەخشم ئێمە یارمەتی ئەو کەسانە ئەدەین کە پێویستیان پێمانە ئەو کەسانەی کە بەهۆی شەڕەوە ماڵەکانیان لەدەستداوە یا خود شوێنیان نییە و هەروەها ئەو منداڵانەی کە بەهۆی شەڕەکەەوە دایک و باوکیان لەدەستداوە ئێمە کارێکی باش دەکەین لەبەر ئەوەش هەموو ئوکرانیەکان بوون بە یەک وە خواردن و پێداویستیەکان دێنن بۆ ئێمەش دەیگەێنین بەدەستی ئەوان. Bi dihan kargeh, karsaz, welatî, dam û dezgehên medeniyên navdewletî jî dibin dengê zengilên agahdariya şer û car carna bordûmanê de wek xwebexşan li bajarê Lviv alîkariyên mirovî digihînin. Bi sed hezaran penaberên li bajêr hatine bicihkirin ku ji Kiev û bajarên din yên hilweşiyayî koç kirine û hemû jiyana xwe li paş xwe hiştine. Şer û pevçûnên li Ukraynayê her roja ku derbas dibe zêdetir dibe. Ew kesên ku koç dikin, ew kesên ku dibin penaber di nava welatê xwe laliyekî, laliyê din jî welatiyên ku li Lvivê dijîn, alîkariya leşkerên artêşa Ukraynayê dikin bi amadekirina xwarin û vexwarinan. û her wiha van xwarinan, ev xortên ku niha hûn paş me dibînin. Ew li vê derê wan xwarinan amade dikin û dibin Eniyê, radestî leşkerên artêşa Ukraynayê dikin. Azat Altun, Kurdistan 24, Lviv,